Suham Yûsif deyka sê zaroyan e û li serdemê azadkirina Mosilê hatibûne dorpêçkirin li Mosila kevin. Ji nîşkekê ve xwarin di nav mala wan de nema û zaroyên wê birsî bûn. Lewma ew ê û hevjînê xwe biryar da ji mal derkevin ji bo peydakirina hindek arî da ku bikene nan bo zaroyên xwe. Belê bi rêkê ve Suham û hevjînê wê ketine ber burdumana firokan û bû sedema kuştina mêrê wê û ji destdana lingekê xwe û niha bi lingekî zaroyên xwe xudan diket. Ana zurûfî hêl hêl se'bî. Rewşa min xirab e, ev e hîn dibînin ez peykeftî me û peykeftiya şerî me. Ez û babê zarokan derketîn hindek arî bikirîn, me li mal nemabû. Em ketîne ber burdumanê. Ew li cihê xwe mir û ez birîndar bûm. Lingekê min lê vebû. Jiyana min gelekî ya nexweş e. Ez nikarîm hemî kara bikim. Heta ez neşêm avê bo malê dabîn kim. Belê hemd bo Xwedê. Ev nexweşiye nayêne şirovekirin, ev e halê min e û ev e zarokên min in. Tinê Xwedê semyanê me ye. Suham bi rond ket kelve wesa bo Dengê Emerîka diyar diket ku ne bi tinê mêrê wê hatiye kuştin, kurê 20 salî jî çekdarên DAIŞ ji baweşa wê biriye û heta niha yê bê serûşîn e. Kurê min li ber çavê min destgîr kirin. Dema hatine wî kurê min nivêj dikir. Ewan got nivêja xwe temam ke. Digel xwe birin. Min gotê çi bela kurê min e? Gotine min tiştek nîne. Bi tinê dê vekolînê digel kîn û dê azad kîn. Heta niha kurê min yê bêserûşîn e. 25 meha heft dê bite çar sal kurê min yê bêserûşîn e. Muheymen êk ji kurên Suhamê ye û piraniya demên xwe bi harîkariya deyka xwe borînît. Muheymenî yariyên zaroyan ji xwe bêbehir kirîne û her dem di xizmeta dayika xwe de ye. أنا يوميا من نعمل أكل. Hemû roja dema em xwarinê durist dikin, ez dayika xwe dibim metbexê û alîkariya wê dikim û xwarinê durist dikîn. Piştî firavînê ez paqijiyê dikim. Car cara em diçin geryanê. Ez wê dibeme nav cada û vedigerînim malê. Piştî nemana çekdarên DAIŞ li Mosilê niha diyar bîtin ka çend derdeserî û karesat li paş xwe hêlayne û qurbaniyên serekî jî di şerê Mosilê de hawlatiyên sivîl bûn. Ji ber ku bi hezaran hatine kuştin û birîndarkirin. Kawa Omer Dengê Amerîka. Mosil.